Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hemd û sena ji xwediyê erdê, ji xwediyê ezmên, xwediyê vê camiyê, xwediyê vî gundî, xwediyê her tiştî, xwediyê vî ruhî ji Rebbê alemê Ezze ve Celle re. Selat û selamê Rebbê alemê li ser pêxemberê dawiyê, pêxemberê ku ji me re bûyî pêxember, ew pêxemberê ku em jê re bûnî ummet, Bi vê ummetbûnê jî em bûne xwediyê şerefê. Selat û selam li ser wî pêxemberî zîşan Muhammed aleyhî selatu we selam re bê. Selama Rebbê alemê ezze we celle Hezretî Adem aleyhî selam da dest pê kiriye heya riya qiyametê Ademê dawiyê. Ew ehlê îmanê ku dikê rêka pêxembera de bimeşinî, di rêka Rebbê alemê de bimeşinî, selama Xwedê li ser wan giya re bê. Bilhassa selama Rebbê alemê li ser we misilmanê zêde qedir giran ra wê. Ez we teva bi selama Rebbê alemê selam dikim. Selama Xwedê li ser we bê. Xwedê piştê mirinê we giya we bi dar û selamê kêfxweşkirin bide înşellah. Misilmanê zêde qedirgiran, şev şeveke qedirgiran e, şeva Leyletul Qedrê ye, şeveke mibarek e. Şeveke wiqasiye mibarek e, wiqasiye pîroz e ku Xweda Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de qale vê şevê dike. Wextê ku me jî qale vê şevê kir, em dikê yeke tiştê mezin ji vê şevê fehm bikine. Berî giya em dikê rind zanibûne ku va şeva Qîmetê xwe ji Quranê distîne. Xweda Ezze ve Celle di vê şevê de Quran nazîl kir, ji pencerê ezmana Quran hate ser rûyê erdê, va şeva qîmetê xwe ji Quranê distîne, va şeva şeva Quranê ye. Û em dikê rind zaniwin, va şeva şeveke wiqasîye mibarek e, wiqasîye qedri giran e. Navî vê şevê bîzatîhî Xwedê lê kiriye, Xwedê, Xweda Ezze ve Celle navek li vê şevê kiriye. Ê ku nav li vê şevê kirî Rebbê Alemî Ezze ve Celle ye û Xwedî wî navî dibêje ku va şeva şeveke wiqasiye mibarek e, şeveke wiqasiye bi qîmet e ku ji hezar meheyî xêrtir e. Hezar mehe teqabûle 83 sala û çar meha dike. Şeveke wiqasiye mibarek e. Binêrin, genelde ku em tiştekî qiyas dikin, em qiyasê ji cinsî wê dikin. Mesele şeveke bi şevekê ye, roke bi rokê ye, meheke bi mehekê ye, saleke bi salekê ye. Ama Xweda Ezze ve Celle nawêjê va şevayê bi hezar şevî ye. Dibêjê ku va şeva li hember hezar heyvî ye, hezar meheyî ye. Ji hezar mehey jî hîn xêrtir e. Em dikê vê zaniwin e û em dikê yeke di zaniwin. Va şeva, şeveke wiqasiye mibarek e ku çiqasa melayîketê Xwedê hene ser li ezmana, vê şevê tev têne ser rûyê erdê ye û em dikê rind zaniwin e. Va şeva, şeveke wiqasiye mibarek e ku bes ew melayîketana tenê nêne ser rûyê erdê ye. Qomutanê melayîketa, melayîketê tewrî mezin, melayîketê wehyê Ruhul Emîn Cebraîl aleyhîselam jî tê ser rûyê erdê ye û em dikê rind zaniwine va şeva şeveke wiqasiye mibarek e ku demê ku melayîket di bin qumtanlixiyê Cebraîl aleyhîselam de têne ser rûyê erdê saetekê namînin. Du saetan namînin, bi teve me terewuha dikin û bela nawin narin. Şeveke wiqasê mibarek e. Melayîket di vê şevê de heya fecirê, heya ku ro hil tê, heya ku ro derdikevê, heya ku ro xwe ji hîn nidavê, ew melayîketana vê şevê di navê benî Adem de ne. Semede wê nola apê min ê Heccelal gotî, Va şeva ne şeva xewê ye. Vê şevê melayîket ra nakevine. Ew kesê rakevin melayîket ji cem wan dûr dikevine û melayîket di nav misilmana de digerine ku kîjan misilmana nimê dikê ese melayîket jî bi wan re nimê dikine ku kîjan melayîketa dua dikê ese melayîket jî bi wan re dua dikine ku kîjan misilmana di hindir malê xwe de Li huzûra Rebbê alemê sekinî ese, ku melayîketê çav li wî misilmanî dikin, hundir wê malê tiji melayîket diwin, melayîket jî teve wî misilmanî li ber Rebbê alemê ezze we celle digerin. Ku em va pênc tiştana zaniwin, em ê hinekî din qîmetê vê şevê rind fehm bikine. Nola min gotî. Em dikê rind zaniwin şeva Qur'anê ye, şeve şeveke wiqasî ye meqbûl e, ji hezar meheyî xêrtir e. Vê şevê de melayîket bi teve Cebraîl aleyhîsselam tev têne ser rûyê erdê û heya ro xwe davêjê melayîkete li ser rûyê erdê ne. Şeveke viqasî ye mibarek e. Ê pekî va şeva kîjan şeva ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji sehabiyê xwe re dibêje ku di wê vê şevê di nava deh royên rojiyê Remezanê ye dawiyê de lê bigerin. Nozda de, 21 de, 23 de, 25 de, 27 de û 29 de lê bigerin. Nava deh royên rojiyê Remezanê ye dawiyê de lê bigerin dibêje Pêxember aleyhisselam. Û vêca sehabî Semedê ku hinekî din îpûciyekê ji pêxemberê me bisînin di derheqê vê şevê de ji pêxember aleyhîsselam pirs dikin, Ya Resûlê Xweda em ekserî kîjan şevê de lê bigerin? Resûlê Ekrem diwêjê ku şevê yek yek de lê bigerin, nozda, 21a, 23ya, 25a, 27a de lê bigerin, şevê yek yek de lê bigerin dibêjê. Û paşê sehabî careke din jê pirs dikin, Ya Resûlê Xweda, va şevayê di kîjan şevê de ye? Tu kanî ji me re bêjî? Resûlê Ekrem diwêjê temam, ku kîjan şevayê ez ê ji we re bêjim, bisekinin, royê înê, ku ez ê rawûme xutbê, di mînberê de ez dikê mizgînê vê şevê wedime. Û sehabî teve li camiyê ne. Pêxember eleyhîsselam ku tam dikê rawê mînberê, Di nava hindir camiyê de, Mescîdî Nebeviyê de du sehabî bi hev re tartişmê dikin. Sehabî dengî xwe bi hev din re bilind dikin, Pêxember aleyhîsselam bi wan ve dinêrê, bisekinin diwêjê em e di hindir camiyê de ne, di camiyê de va hereketa nêkirin. Û ra di wê xutbê, xutbê dixwînê, di dawiyê wê xutbê de diwêjê ku, Min dikê ji we re bigota va şeva kîjan şevayê, ama ku min çav li hereketê we hevalê we kir, di hundir camiyê de dengê xwe bilind kirin, ku dikê destê xwe qirikê hev kirina ez qeherîm, bi wê qehrê Xweda Ezze we Celle ew şeva bi min bîrkirin da. Ez nizam kîjan şevayê win dikê lê bigerin, ku win talê hatin se win dikê biwinine. Win dikê lê bigerine. Misilmanê zêde qedirgiran em dikê lê bigerin. Binêrin Quran ji me re qale Salatul Wustayê dike. Yanî nimiyê ortê dike. Nimiyê ortê, nimiyê tewre qîmet kîjan ayê? Nimiyê nîvroyê, nimiyê îkindî ye. Ya jî nimiyê siwê ye. Kîjan nimiyayê? Dibêjê lê bigere. Xwedê dibê lê bigere ey qûlê min, ey ebdê min, li nimî ortê bigere. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re qale saetê îcabetê dua dike di nava royê înê de kîjan saeta ya Resulallah? Wextê ku azan tê xwendin, wextê ku melle ji mînberê tê xarê. A di wê saetê de dibê lê bigerin. Yanî em dikê lê bigerin. Di nav Quranê de seb'ul mesanî heye, yek ayet hene. Seb'ul mesanî kîjan ayetan e? Em dikê lê bigerin. Em dikê Quranê tev bixwînin, înşellah em ê li talê werine. Îşte em dikê şevê Leyletul Qedrê bigerine. Yanî em dikê newêjin hî şev tenê şeva Leyletul Qedrê ye. Xwedê zanê belkî hî şev ne Qadîr Gecesî ye. Wê ancax Xwedê zanê. Ama ez rind zanim welê digerine di nava vê şevê de jî em bi cemaat cemaat em umûmî li vê şevê digerine Xweda Ezze we Celle vê şevê bi rizqê me giya bike. Û misilmanê zêde qedirgiran vêca Hezretî Eyşe pîreka Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qîmetê vê şevê ji Quranê dixwînê ji devê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibîsê Û ji pêxemberê me pirs dike, Ya Resûlallah, di deh royên rojiya Remezanê ya dawiyê de ez dikê vê şevê bigerim, pekî ku ez lê geriyam, demê ku min dua kirin, min destê xwe li ber Xwedê vekirin, ez ê çi duayî bikim ya Resûlallah, ez ê bi kîjan duayî li ber Xwedê bigerim? Resûlê Ekrem dibêje ku, Ey Ayşe, ku te destê xwe vekirin, Te di vê şevê mibarek de dua kirin, bêje ku, Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Ya Rabbî tî afkanî, tî kerîmî, Ya Rabbî tu ji afkirinê hez dikî û Ya Rabbî tu min jî af bikî. Bi va kelîmana dua bike ey Ayşe. Duake pire mezin e. Bi zimanî erebî belkî em nikanin ezber bikin. Careke din me'nê wê ye kurmancî ez ji we re bêjim, win jî kurmancî bi vî duayî li ber Xwedê bigerin. Allahümme inneke efuwun, Ya Rabbî tî afkanî, tu xwediyê afê yî, kerîmun, Ya Rabbî tî merd î, tî comerd î, tuhibbul efwe, Ya Rabbî tu ji afkirinê hez dikî, fe'fu ennî, Ya Rabbî tu min jî af bikî, af bikî. Bi vî duayî mezin, bi va kelîmê mezin di nav Esmaûl Husnayê de bi navê Xwedêyî Efû em dikê afê ji Rebbê Alemê Ezze we Celle bixwazin. Û vê carê alim li ser vê kelîmê disekinin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem kanû bigota Xefûr, Xefar, Xefîr, Settar, Uyûb bi va kelîmana jî kanû bigota ey Ayşe dua bike. Çunki me'na van jî af kirine, Xefar jî af kirine. Çima Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêje ku bêjin efûwûn, efûwûn, Ya Rabbî tu afkanî, tu ji afê hez dikî. Bi navê efû, afê Rebbê alemê ezze we celle bixwazin. Wextê ku em hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem Kitabê Ebû Dawûd ji kitabê Muslîm li ser va meselana ku em va hedîsana dixwînin, em me'nê navê Efû em hinekî fehm dikin, ez jî bi we fehmkirin bidim, hinek hedîsa kome ser hev kim, vî navî bi we fehmkirin bidim. Me'na vî navî mezin çi ye hûn zanin? Li meydana mehşerê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêje, Demê ku qûl Tê ber hesêb disekinê li huzûra Rebbê Alemê Ezze we Celle. Vê carê heyatê wî qûlî wî ebdî nolê şerîdê filîmekê li pêşê çavê wî ra derbas wê ye. Li hember wî Rebbê Alemê Ezze we Celle sekiniye. Bifikirin nolê ku telewîzyon vediwê ji bini de heya sêri li ser rûyê dinyê çê û xeraw ku we çi kiriye se tev di wê telewîzyonê de tê rawerkirine, derbas di wê ye. Li cemaetekê rûniştiye, tam tu dibêjî ku a niha dikê werê, a di vê cemaetê de haşa min derew kir, ew derewê min jî dikê nawerê ser telewîzyonê ye. Xuda Ezze ve Celle wê derewê te jî rawere te dikê. Ku te çi gunehkarî kiriye ser li ser rûyê dinyê, telewîzyon tê vekirin, tu û Xwedê wê telewîzyonê de heyatê te yê li ser rûyê dinyê sêr dikine. Ê gotê wê derê eyb, gotê wê derê neyxweş, tu fedî dikî, tu îstî xwe ser xwe de berdidî, tu tevi dicerifî, wecihî te zerê diwê, tu dibêjî bira erd veqelişiya, Ez di niha li vê derê di erdê ketama, li hember Rebbê alemê, bira va guneyê min aşkere nebiya, bira Xwedê va guneyê min li sûretî min nexista. Ti rûreş diwî, ti fedî dikî, ku heyatê te filîm diqedê, Xweda Ezze we Celle dibêjê ku, Ey ebdê min, tu dilî xwe de dibêjî ku ez dikê a niha herime cehennemê ye. Xwedê ji te re dibêje ku ey ebdê min, ez zanim te va gunana gî kirin, ama te got ku ya Rabbî min af bike, min jî va gunê te gî af kirin, te keseke ji gunê xwe re nekire şehade, te ji guneyî xwe re şehade çê nekirin, ku şehade hewiyana min te af nedikirî, ama di arê te û va guna de Ez hewûm, xênceyî min te keseke bi gunê xwe nehisand, min gunê te rawere te kirin, ez niha jî te af dikime, kerem ke here cennetê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di navê kitabê hedîsê de vê sehnê rawere me dike, li meydana mehşerê dike eynî wanî werê kirine dibêjeye û dibê dike şexsekî di werê ye. Ku heyatê wî jî çi heyse li ser rûyê dinyê, careke din dikeve telewîzyonê, derbas wê ye, heyatê xwe sêr dike, heyatê xwe diwinê ye, Xwedê li hember wî sekinî ye. Bifikirin, heyatê me jî yek ji me re dixwinê ye. Ku tam tê li derekê disekinê, 20 sal derbas bûn, si sal derbas bûn, em ketine sala 35 Di heyatê xwe de sala 35 de filan royê de me gunekî mezin kiriye, haşey vê cemaetê zîna heye, faîz heye, fesade heye, derew heye, bêbexti heye. Got çi heye se? Em dibêjin ku temam 35 sal xelas bûn, a dikê niha ew sehna werê ser telewîzyonê ye. Em dicerifin, em zer diwin, em diwên ku ew guney me yî pîsî ku em jê fedî dikin, a niha dikê ji me re werê rawerkirine, em dikê di binî erdê kevin, em dikê fedî bikine. Ku tam tê li wê derê disekinê, nolê ku reklameke tê kevê dîziyekê, Xweda Ezze ve Celle ji heyatê me wî guneyî qut dikê, xwe sera çe dikê. Ku çi to sera tê çekirin pê re xulqî me fire dibe. Em dibêjin Elhemdulîllah ya Rabbî te ve guneyî min li suretî min nexist. Xwedê guneyî te zanê, tu jî guneyî xwe zaniye ama Xwedê wî guneyî te rawere te nakiye. Wî guneyî te li wê derê li suretî te naxêye. Îşte vajî xêra Efû e, efû! Te gotiye ya Rabbî xatira navê xwe yî efû min av bike. Xwedê jî xatira wî navî te av dikêye. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku yekî din tê ber hesêb. Ewa jî tê ber hesêb, vêca Xweda ezze ve celle ku heyatê wî rawere wî dike. Ku di nav heyatê wî de ku çiqasa kêmayî hene, qusûr hene, Eyb hene ku çiqasî nerindî, nexweşî hene se Xweda Ezze ve Celle ji heyatê wî ew sehnana gî tev qut kirine. Nolê merim meqesê cawekî derê pînekirî qutkê çekê ku di heyatê te de çiqasa nerindî hene se çiqasa derê pînekirî hene Xwedê li meydana mehşerê wana giya qut dikiye, çe dikiye û ew derê qut kirî, çe kirî, Bi te jî bîrkirin dideye. Halbûkî li ser rûyê dinyê te va nerindiya kiriye, te va nexweşiya kiriye, tu çiye meydana mehşerê ye, Xweda Ezze we Celle ew nerindiyê te bi te bîrkirin dayê. Xwedê jî bîr kiriye, bi te jî bîrkirin dayê. Îşte va jî a tewre mezin e. Ya Rabbî tu me ji van kesana bikî înşellah. Semedê vê jî Ku em dixwazin li meydana mehşerê ew eybiyê di heyatê me de heyî di teref Xwedê de werne qutkirin û werne avêtin, bi me jî werne bîrkirin. Vê şevê em dikê hinekî ra nakevine. Elbette em ê rakevin, belkî siweda avdanê me heye, cotê me heye, hezarê kar û îşê me heye, ama em dikê rind zaniwin va şeva careke din dest me nakevê. Pirreke canmêra digot ku gova rojiyê Remezanê werê ez dikê di rojiyê Remezanê de tobe bikime. Pirreke misilmana digot ku a ku niha ediyê Remezanê werê siwê edî ez dikê herme camiyê bi nimiyê edî ez dikê dest bi nimê bikime. Me pirê canmêrê wanî dîn ewana negihîştine rojiyê, ewana negihîştine camiyê, me bi destê xwe û canmêrana teslîme heriyê kirin şandine ba Xwedê. Semede wê jî em dikê qîmetê va şevê mibarek zaniwine. Em dikê rind zaniwin va şevana şevê firsetê ne. Salê careke careke tenê tê. Va mîvanekî mezin e salê carekê hatiye û Xwedê nav li vî mîvanî mezin kiriye. Semede wê jî em dikê lê bigerin. Ku em niha ji camiyê derketin, em bera bûn çûne mal, em ê çayeke xwe vexwin, em ê pal din hinekî solix kine, îstirehet kine. Paşê ku zariyê me raketin, em ê wexteke şevê rawin, avdaseke xwe bîrin, nemazixa xwe rêxin û li ser wê secadê rûnin. Di rikat, çar rikat, deh rikat em ê nimê bikin. Heger em zanine Quranê bixwînin se, em ê pelgekê, du pelga, deh pelga, cûzekê, du cûza, Em ê Quranê bixwînin heya sihorê, heya ku ro tê ava, heya ku ro derdikevê û em ê dua bikine. Ew duayê ku Pêxemberê me rawere Hezretî Ayşê kirî, Allahümme inneke efûwûn, Ya Rabbî bêşek bêşipe tî afkanî, tuhibbul efwe, tu ji afkirinê hez dikî û Ya Rabbî fe'fû ennî, Ya Rabbî tu min jî af bikî. Vî duayî em dikê bikin. Di vê şevê mibarek de em dikê afê ji Rebbê alemê bixwazin ku me af semede xwe ji Xwedê xwest. Vê carê hinek misilmanê ji me afê dixwazinî jî hene. Deyndarê me hene, ê ketinî bin desta hene, ê dilê me şikênasinî hene, ê mala me şewitandinî hene, ê porî me gewrikirinî hene. Semede xatirê vê şevê Semede xatirê dînê Xwedê, semede xatirê dînê Îslamê, semede xatirê vê îmanê, vê camiyê, em dikê wa gunehkarana ew kesê afekê ji me dixwazin, em dikê wan jî af bikine semede xatirê vê şevê. Û ya Rabbî tu gunê me giya af bikî. Ew kesê hêviya afkirina me ne. Ya Rabbî tu dilî me nerm bikî. Xîllellezîne amenû tu kîn û nefretê ji dilî me derxî li qarşiyê misilmana. Ew misilmanê ku xeta kirinî li hember me. Ew misilmanê li hember wan ku kîneke di dilî me de heyî. Wê kînê tu ji hindirî me derxî. Bira em kaniwin canmêriyeke mezin bikin. Nola te em ji afkirinê hez bikin. Em jî kanin wana af bikin înşellah. Te me af bikî û afkirinê bikî qismetê me. Şeva me yê Leyletül Qedrê mibarek bikî, muhebbeta me misilmana zêde bikî. Ya Rabbî vê şevê di heqê me de ji hezar meheyî xêrtir bikî înşellah. Ve axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn.